gelek merov hatin dinê ma wan çi dixwestin ji dinê di dawiyê de derketin û çûn ji dinê ma hûn dibêjin qey hûn neçin ji dinê yên ku çûn jî nedixwestin biçin ji dinê lê Mesîh bi daxwaziya azad hate dinê bi daxwaziya azad jî çû mirinê mîna ku gotibû dîsa rabû ji mirinê di demeke nêzik de ew ê dîsa were tu jî dilê xwe ji Mesîh îsa ra veke ew çi deng û hawar e girî qîrin û tirs e Mesîh tê şiyar û amade be ji bo hevdîtina wî şa bibe Mesîh tê bawer bike roja qiyametê nêzik e tu jî tobe û bawer bike dilê xwe ji Mesîh re veke Mesîh gazî te jî dike ez bûm qurban ji bo te min da berdêla gunehên te tu jî tobe û bawer bike Amîn.